Destanên kurdî perçeyeke mezin û girîng digire di folklora kurdî de. Dîroka gelan de hîn kesb, eşq û evîna xwe, qeyremanî û lehengiya xwe ve bi nav û deng bûne. Wan kesan ji ber ku rengekî pir xwezayî dane gelê xwe, dilê gel de jiyane nehatine ji bîr kirin. Di nav kurdan de gelek serhatî, çîrok û destanên hezkirî hene û di nav civakê de tên hezkirin û gotin. Yek ji wan çîroka çîroka Zembîlfiroş e. Zembîlfiroş çîrokeke kurdî ye. Ev çîrok hem bi nivîskî heye hem jî wekî stran û destan di nav gel de bi devkî tê gotin. Çîrok dema mîrtiya Merwaniyan de Ferqînê derbas dibe. Li wî bajarî hê jî bi navê Kela Zembîlfiroş kelayek heye. Gelo Zembîlfiroş kî ye û mijara wê çîrokê çi ye? Û çima wiha hatiye hezkirin û dengbêj û hozanê Kurd heta niha bi çendin zarava Kurdistanî tê gotin? Dibê bê gotinê çend versiyonên vê destanê hene. Dawiya vê destanê de dema Zembîlfiroş evîna Gulxatûnê înkar kir, Zembîlfiroş yan xwe di kelê de dike xwarê yan ji duaya wî Xwedê dipejirîne û ev dibe Kevokek. Sebeba vê biryara wî ev e ku jina mîr êdî rê nedaye ku jina xwe û zaroka xwe re be. Hinek jî dibêjin Zembîlfiroş bar kir û qesta ciyekê xewle kir derûbarê Merdînê û rojekî mîrê Merdînê lê bûye mêvan û nas kir û vegeranda Diyarbekirê û bû mîrê wê deverê. Tê gotin tirba Zembîlfiroş gundê Serkurtkî ya girêdayê Zaxo ya Başûrê Kurdistanê ye. Ser serpêhatiya Zembîlfiroş û Gulxatûnê xebateke berfireh û gelek berhemên hêjayê hatine nivîsandin. Ji bo lêkolînerên kurdzan yên edebiyata gelêrî destina Zembîlfiroş berhemeke giranbuha ye. Îro em ê ji we re versiyoneke li ser serpêhatiya Zembîlfiroş û Gulxatûnê bêjin. Di vê versiyonê de tê gotin ku Zembîlfiroş kurê mîrê Hekarê Çolemêrg bûye, ji nêçîrê gelekî hez dikir. Rojekî ew û wezîrek bo wî diçin nêçîrê û di vegerê de rastî goristanek tên. Qafikekî mirovekî bala Zembîlfiroş dikişîne û dinêrin laşê wî mirovî jî rizî nebûye. Zembîlfiroş zendegirtî dimîne û jê re dibe kul û derd. Ji wezîr dipirse sedema wê yekê çi ye gelo? Wezîr dibêje ev mirov debara jiyana xwe tevayî bi dest keda xwe bihirandiye. Zembîlfiroş di vê kêliyê de ji xwe dibêje êdî bes. Êdî dest ji kêf û şayê berdide, tobe dike, ers û eyalê xwe jî ji qersê derdixe. Êdî yekem xwesteka wî ev e ku dem xwe bi dest keda xwe bike û bi vê xwestekê re dest firotina zembîl selika dike. Fermo, niha ez ê bi kurtî qala çîroka Zembîlfiroş bikim. Zembîlfiroş ciwanekî xizan, gelekî bedev û çeleng bû. Zar û zêçên wî hebûn, wî ji bo debara mala xwe selik difirotin. Ev ji bo firotina selikan li nava bajêr kolan kolan digeriya. Rojekê di kolanê de jina mîrê Merwaniya Gulxatûn xortê bedev Zembîlfiroş dibîne û dilê wê kete Zembîlfiroş. Dibê bê gotin ku gelek jin û cariyên wî hebûnê, Gulxatûn jî tenê yek ji wan naye. Agirê evînê dilê wê her tim disot. Xatûnê rojekê Zembîlfiroş anî serayê û evîna xwe jê re got. Lê Zembîlfiroş yekî bawermend û dilpak bû, daxwaza wê nepejirand. Wî demeke dirêj li berî xatûnê li ber xwe da. Zembîlfiroş dixwaze bireve. Dibêje ez ê herim destnimêjê. Gulxatûn jî warisek piyê wî wa girê dide. Zembîlfiroş radihîje misînê xwe û derdikeve derva hema xwe ji keliyê de davêje. Bi hezkirina Xwedê Zembîlfiroş namire. Lê Gulxatûn dîsa jî dest ji armanca xwe bernade, diçe pere dide jina Zembîlfiroş û wê razî dike ku paşla Zembîlfiroş da razê. Êvarê Zembîlfiroş tê malê. Dema razanê tê dikeve nava çiya. Lê belê dinêre dengê xilxalê ji lingê jin tê. Zembîlfiroş dibêje xilxal piyê jina min va nebû û ji nav ciya re dibe. Bi xêra xilxalê xwe ji destê Gulxatonê xilas dike. Dawiyê wî riya xilasiyê nedît û xwe ji ser kelayê avîte xwarê. Lê belê tiştek pê nehat ev bû kevok û ber bi esmanan ve firiya. Ey dil, warin dîsan bi coş, carek caran mey bi noş, bikin qiseta zembîlfiroş, da sey bikin hekiyatê. Zembîlfiroş lavkê reval e, kilfet û ehl û eyal e, Histnekî û sibe li bal be heq rizaqê qismetê. Qewîn ev lavê feqîr bû, dayîme Xwedê da bîr bû, pêşa Xwedê jêr bû ev bi dest hebû senetê. Şuxulê wî selik û tebeq bû, qîmeta selikan vereq bû, dayîma ev rast heq bû, Pê debîrî kilfet e. Ev bi dest zembîr bi dest e, di birê bazarê bi qest de, xwarin nan dihat bi dest de, razî dibû qismetê. Rojeke selika ku tîne, xatûneke jor de dibîne. Dil û can dihebîne, dil kete pêla mehbetê. Mehbetê keç mibtala kir, sir li cariyan eşkere kir, lavikî qelbim cuda kir, min ji eşqa xev netê. Xatûn divê lavê beyanî, lev dibem tu bizanî, min tu ji bo dilê xwe anî, dem bikin mislehetê. Xatûn gazî dike ka bibîne, were serdoşeka mîr e, te helal herema mîr e, bidme te zilfî harîr e, çavê min e xezalan e, sînga min wek zozanan e, bejna min wek rehan e, çiqa bîjî hêjan e. Xatûna min e zerîn e, qisûr li ser te qet nîn e, lê dilê min kesî nahebîne. Xatûnê ez tobedar im, Delalê ez topedar im, zarok birçî ne li mal in, ji rebê jorî nikarim. Her wekî şekir di camî, wekî xwarina heram tamî, bi ser û piyan li min heramî, tirsim ji roja axretê. Gudarên delal fermo ka em ji Hecî Şerîfê Farqînî jî gudariya beyta Zembîlfiroş bikin. Bila Xwedê ji wî razî be. Zembîlfiroş Kurê Mîrê Hekarya bîye. Dewamlî karê wî seyd û nêçîr bîye. Li seyd û nêçîrê gava ku geriyaye ji zozana hatiye. Berê wî ketiye Hekarya deştekî rast bîye. Siwarê hespê şînbozê pûl pûlî ye. Gava ku hatiye piyê hespê wî di erdê de çiye îbretekî pir mezin girtiye. Li qarşiya wî îbreta mezin ku girtiye gazî xulam û xizmetkarê xwe kiriye, gotin bînin tevr û bêr vê derê bikolin ela di vira de çi heye çi tune bîye. Gava ku wê derê kolan bala xwe danê wek mezelkî derket di kêlik li serî ye, li ser van kêlika nivîsandiye pir sal û zeman û dewran derbas bîye. Ji van sal û zeman û dewrana ku derbas bûye hêbetekî pir mezin girtiye. Bala xwe dayê di vî mezelê hanêka de gêncekî derket 35 salî emrê wî ye, hê kefenê wî tiştek nebûye. Gava ku kefen li ser çavê wî bilind kiriye di orta eniya wî de zipik zipik Xudan avêtiye. Li serê bû wek êş û elem rabû berê xwe da mala xwe ye. Gava ku berê xwe da mala xwe ye, bavê wî û duya wî hatine pêşiyê go ey lawo çi bîye? Gazî kirin dixtor û hekîm û loqman aniye. Kirin nekirin çarekî jê ra tune bîye. Diya wî bi her du desta li çoka xwe xistiye, go gazî kin şêx û mela top kin li dîwanê li hev û dinêka, bira binêrin hela derdê vî. Lawê me çi ye? Gava ku li derdê wî pês mêze kirin, devê kitab û Quran û hedîsa vekirin, li serê dua xwendin faydekî jê re çê nebîye. Ew roj rojekî ji rojê Xuda bîye, di heb dewrêş lê bûne mêvan e, go ey gelo te çi dîtiye? Go min îbretekî wiha mezin dîtiye, ji mezel derketiye, pir sal û zeman tê de derbas bîye, Xudan di eniya wî de ava bîye, Tişkî bi kefenê wî nebîye ecêbekî pir giran li ser min bîye êş û elem û derd bi halê xwe çêbîye. Evan her du babedewrêşa gotin kî evê ku rehmet kirîye bi keda helal şixulîye hetanî ku ew sax be bi cesetê wî û kefenê wî tiştekî nebîye. Hêcanekî giran girtiye, zembîlfiroş ku navê wî Mihyeddîn bîye. Rabîye bi destê çolix û çocixê xwe girtiye, ketiye deşta Wanê zembîla çêkiriye. Li deşta Wanê midekî sekiniye berî wî kete Tetwanê, Tetwanekî rengîn e, li ber denizê, li ber behrê dimîne, li ber gola Wanê dibe tîne. Gava ku çendekî li wir dimîne, Serê xwe datîne pir xewnê ecêb dibîne. Dibê têbkevî geliyê Bitlîsê gelî bi gelî ye. Têda mezin bîye cotek welî ye. Yek Şêx Şabedîn e, yek Seyîd Elî ye. Qesta geliyê Bitlîsê kiriye, hat li ser Hezretî Weysulqeran ziyaret kiriye. Di wir da derbas bû berê wî kete Êlihê weka gundekî bîye. Çendekî li wir sekinî, bala xwe dayê deyştekî pir germ bîye, mêşê wî pir bûne, tebatî pê neketiye, berê xwe da Farqînê, li kêleka Sûrê ji xwe ra holikekî çê kiriye. Gava ku holik çê kir, zembîlê xwe, selikê xwe çê kir li nava bajêr gerandiye. Gencekî weka Ehmed Abê gotê herî kuça sûka mala Mîra li wê derê zembîlê te pir çiye. Gava ku berê xwe da sûka mala Mîra, xatûn wî li bircê bilind dîtiye, bi dilekî na bi hezar dilî aşiqê zembîlfiroş bîye. Gazî qewraşa xwe kir, got here gazî ke wî zembîlfiroşî bîne vira. Gava ku zembîlfiroş hatiye, qewraşê jê ra gotiye, Xatûn ji bircê bilind pêpilûk bi pêpilûk hatiye. Tiştekî li ser zembîlfiroş gotiye, got ey zembîlfiroş kerem ke pêş e. Qîmeta selkê xwe bibêje, yê mezin biha bibêje, yê piçûk zêran bikêşe, kerem ke ser meslehetê, dûr e roja qiyametê. Ê zembilfiroş got, Ey hurmetê ez tobedar im, tobedara Rebbê cebar im, wellahîn ez ji Rebbê xwe qet nikarim. Ê xatûn got, Ey zembîlfiroş! Kerem ke şûna mîr e, bikişîne qenûna mîr e. Li mîr heram be, li te helal be. Kerem ke ser meslehetê ku ez û te em bi hev re herine cinnetê. Hê dûr e roja qiyametê. Ê zembîlfiroş got, Wey hurmetê, wey hurmetê, topa Xwedê li qaf ketê, te ez birme helaketê, tirsa min ew e ji şahê qudretê. Xatûn got, Ey zembîlfiroş, lawkê Ebas e. Bi tena derpê û kiras e. Ez qesem bikim bi zatê Rebbilalemîn, tu îro ji vî destî nabî xilas e. Xatûn got, Ey zembîlfiroş, bicî ye. Çavê xwe li qewraşê şikandiye, her çar qapî lê girtiye, riya revê zembîlfiroş nedîtiye. Zembîlfiroş rabû bi qest misînê jê xwestiye, derkete ser bircê bilind ku 1500 rim biye, riya revê tune biye, her çar derî jî lê girtiye. Serê xwe bilind kir li asîmana mêze kiriye, got ya Rebbî zarok û çolix û çocix temamekî tesmîlê te biye. Xwe bi ser banê bircê de avête xwarê. Rebbilalemîn ferman kir, got ya Cibraîl teyrê sivik, xwe bigîne vî evdê bêşik, Deyne erdekî nermik bira neêşî. Gava ku zembîlfiroş ji ser 1500 rimî da li ser bircê bilind ku ketiye erdê weka li ser liêf û doşeka ku bikeve qesta mala xwe kiriye zarokê wî hatine pêşiye. Got ey bavo kanê heqê selkê me? Got law xatûn selik stendo ji min bi zor, min wî sipartiye Rebbê li jor. Pîreka zembîlfiroş hatiye, got ey zembîlfiroş! Zarok temamekî him tî ne him birçî ne. Go hurmet tendûrekî dade bi sariye. Zarok hetanî di xew de çiye. Gava ku devê tendûrê vekiriye, teamê cinetê tê de derketiye. Gotiye bixwin hetanî ku qiyamet çêbûye. Li wê derê dîsa zembîlfiroş sekinî, xatûnê tidarekê xwe kiriye, qewraşê xwe hilanî, bi ser mala zembîlfiroş de girtiye, pîreka zembîlfiroş dîtiye, çiqa xişrê zembîlfiroş hebîye, temamekî ji pîreka wî, çiqa xişrê xatûnê hebîye, temamekî ji pîreka wî re hediya kiriye, lakîn tiştekî ji bîra kiriye, xirxala lingê xwe dernexistiye. Got ez şevekî razêm tevê zembîlfiroş, evan xişrê min temamekî ji te ra bin bi hediya bi eynî ye. Gava ku wisa gotiye, êvarê pîreka zembîlfiroş ciya daniye. Şev e, şev tarî ye, stêrk li asîmana çiye, xatûn xwe di kêleka zembîlfiroş da dirêj kiriye. Zembîlfiroş eşq li serê wî xistiye, ji teamê cinnetê tam kiriye, kete nava ciya kêfa wî hatiye, ji wî tirê ku pîreka wî ye, xwe di kêleka wî da dirêj kiriye, destê xwe avête stiyê wî ye. Gava ku destê xwe avête stiyê wî ye, destê wî li xirxala lingê wî ketiye. Gava ku li xilxalê ket, zanibû ku xatûne hema ji nava ciya rabû û reviye. Ji nava ciya gava ku reviye, xatûn dabû dîye. Berê xwe dabû çemê mala badê ku ana dibêjin çemekî pirî pir mezin bîye. Di wî çemî de gava ku derbas bîye, feratekî pir mezin çêbîye, zembîlfiroş bala xwe dayê xatûn li dîye. Gava ku ji çem derbas bû li binê Qozlix kaniya rewal heye, li wê derê sekinandîye, fitlanbûna wî ji destê xatûnê tune bîye. Serê xwe bilind kir û li asîmanan hêrtiye, got, Ya Rebbî tu bi hurmet û celaleta navê xwe bikî, tu rihê min li vê derê ji min bistînî, min bi destê xatûnê da ber nedî. Li wê derê rehmet kiriye, xatûn çû ser cesetê wî ye. Xatûn giriya, şûna stêrkê wî da xûn hatiye, carekî li asîmana mêze kiriye, got, Ya Rebbî tu bi hurmet û celaleta navê xwe kî, Ew dua ku zembîlfiroş kiriye û te jî li ba xwe qebûl kiriye, tu wê duayê ji min re jî bikî, xatûn jî li kêleka zembîlfiroş, ewî jî li wê derê rehmet kiriye, mesela zembîlfiroş jî li vir xilas bûye. Guhdarên ezîz li vir bey tê birîn û bi texmîna min dûmayika vê çîrokê dîsa heye û çend malikên din jî mane û dest me neketin. Pêvî me rojekê ez ê bikaribim peyda bikim. Zembîl. ser seranî Dijmin re nabê kebanî Xwedî zarok û eyal im Zarok tazî û birçî li mal in Xatûnê wezn û helal im. Zembîl firoş lawkên nasî Tena derpî û kirasî Tu ji destê min nabê xilasî Lawiko ez evîndar Zembîl firoş lawkên nasî Tena derpî û kirasî Tu ji destê min nabê xilasî Lawiko ez evîndar Xatûna gerden bi mûrî Qet nabê bi gotek û sorî Xatûna gerden bi mûrî Qet nabê bi gotek û sorî Tirsa min ji wî reftî jorî Xatûnê wez tobedar im Tobedarê Zerdeştê kal im Ser toba xwe nayêm xwar im. Guhdarên ezîz, veşana me ya îroyîn temam bû. Careke din dîsa li ser wê nav û nîşanê em ê rastî hev bên. Amedekar û rêvebira bernamayê Bêla Stûrkî ye. Hetanî veşana nû bimînin di nava xêr û xweşiyê de.